Bajarekî Başûrê Kurdistanê ye û girêdayê parêzgeha Dihokê ye. Bajarê kevin li pala Çiyayê Akrê ye û li gelek taxan serbanê malekê hewşa maleka dî ye. Lê niha bajêr ber bi aliyê deştê ve zêde dibe. Keleha Akrê ya kevin bêguman yek ji cihên asê ye ji bo xweparastinê. Dîroka Akrê vedigere bo 700 salî berî zayînê dema Medan. Şûnwarnas dibêjin ku avakarê vî bajarî Paşa Zeyd bûye ku paşayekî Zerdeştî ye. Paşa navê Akrê ji navê agir wergirtiye û bi ser vî bajarî ve daniye. Di serdema mîrnîşînên Kurdan de Akrê bi ser mîrnîşîna Behdînan ve bûye. Di serdema desthilatdariya Osmaniyan de ku di sala 1877an de Akrê bi awayekî fermî bûye bajarok. Di warê îdarî de bi ser Mûsilê ve bûye. Lê di sala 1992an de bi awayekî fermî bûye bajarek bi ser parêzgeha Dihokê ve. Bicîl, Dinarte, Girnêsîn jî herêmên Akrê ne. Keleha Akrê, Sûlava Akrê, Kanî Zerik jî hin cihên ger û geştê yê vî bajarî ne. Merheba hevalogirên hêja, mêvanên ezîz û xweşewîst, berî her çi hûn hemî bi ser çav û serna ratin û bi xêr hatin ber ekranên me û bi xêr hatin ber ekranên Kurdşopê. Bi bernameyeke din, bi bernameyeke rengîn em li pêşberî we ne. Îro em li Başûrê Kurdistanê ne. Ev der Akrê ye. Akrê paytexta Newrozê. Bernameya Gera Welat dest pê dike. Werin meydanê. Merhaba mam. Roja te bixêr. Cejna te pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Spas dikim. Navê te bixêr apo? Navê min Kamil e. Apê Kamil tu baş î? Elhamdulillah. Cejn çawa derbas dibe? Vallahi elhamdulillah gelek xweş derbas dibe. Xweş e. Erê roja ku xweş e, alema keyf xweş e û roja me ye û roja bîrhatina me ye û em gelekî pê dilxweş in elhamdulillah. Saet xweş be. Apo tu ji Akrê yan? Na wala Şakirê me Ji ku tê? Amediyê. Ez ji Amediyê tu ji bo pîrozbahiyê hatî. Bo pîrozbahiya cejna Newrozê tu hatî Akrê. Erê wala biçikê me hez kir bêne vê re. Saet xweş. Erê wala. Te te gelekî baş kiriye. Cejna te pîroz be, cejna malbatê pîroz be, cejna gelê Kurd pîroz be. Ez jî cejna we pîroz dikim, cejna hemî Kurdan pîroz dikim, taybetî Herêma Kurdistanê. Zor spas. Ser çavê min rapo. Çavê hemiya maçî dikim, êk bi êk û çavê ha jî maçî dikim, bi xêr hatin ser çava. Destê te maç dikim. Memnûn. Gera me berdewam e, werin hevalno. Cejna we pîroz be. Navê te bi xêr? Sermet. Sermet. Sermet tu çawa yî? Walla baş. Sermet tu ji bajarê Akrê yî? Belê. Baş e. Cejna we pîroz be. Her sal. Her sal ewha bi wî coşî bi vê ahengê cejn pîroz dikin? Hemî sala erê walla hemî sala wê ye. Bo wî dibêjin ev paytexta Newrozê ye Akrê. Yani bu dibêjin paytexta Newrozê. Erê. Em û warê yê re dê zanî hemî sala verê re dê zanî. Saet xweş. Saet teqrîben wextê dibîte berberî mexreb hingî elab narî dest pê dikin serê girî. Hê hê dest pê nekiriye. Na hêşto hêşto ziya. Saet xweş hê Yani dest pê dê yani efwan nîvro saet duekê sêyekê alem êkê tên cê xwe digirin aîle û xwe lêre rî nexwarê wextê dibîte wextê elab narîyaş çîne rexê serê girî. Saet Lê rexê xweş. diyar diketin elab narî xir diyar diketin. Saeta we xweş be. Xwe danên û tiştê tiştê xwe danên rî nexwarê û heta wextê wê têtin. Pir baş e. Ez tiştek mereq dikim. Xwedî derketina ciwanên Kurd li çand û huner û Newroz û ew ew ilmê netewî çawa ye li Akrê? Boş e walla nizanim wê nahê Quran. Keko tu navê te bi xêr? Elî. Elî. Tu baş î kek Elî? Bikene bikene barûke. Baş e. Cejna we pîroz be. Gelek şad dibim ku ciwanên Kurd wiha li cejnê xwe, li netewa xwe, li miletê xwe xwedî derdikevin. Saeta we xweş be. Baş e. Her şad bim. Xatirê we. Serçav. Serçav. Niha ew girê ku hûn dibînin, ew gaza ku hûn dibînin li wê derê jî girse gelekî civiyaye, li wê derê jî pîrozbahiya Newrozê dikin. Bes em niha diçin li pêş li serê çiyê pîrozbahiya mezin, agirê mezin li wê derê tê vêxistin. Gera me ya li Akrê bo cejna Newrozê berdewam e. Bes nêzîkî du kîlometr em wa gaz û gaz hatin. Kurdan li vê derê çadirê xwe kutane, konê xwe kutane û ewa danîne cejna Newrozê bi vî rengî wekî seyrangehê pîroz dikin. Bajarê Akrê bi rastî jî paytexta Newrozê ye. Wer coşekî mezin li vê derê heye ku mirov şaş dimîne. Werin. Keko merheba. Merheba ji te re. Cejna te pîroz be. Zor spas ya te ji pîroz be ser çava. Spas ku navê te. Navê min Xalis. Kek Xalis tu baş î? Gelek spas memnûn. Ev başûrî hemû ser rûken in. An îro cejn e lewma. Nerê cejn e bendê. Saet xweş. Keko tu ji kîja bajarî? Hewlêrê. Tu ji Hewlêrê tu hatî Akrê bo pîrozbahiya Newrozê. Newrozê ne wisa? Belê. Dibêjin paytexta Newrozê Akrê ye ji ber wê tu hatî. Weye weye. Paytext. Saet xweş. Piçekî behsa ahenga Newrozê bike tu bi tenê hatî tu malbatê hatî. Ne ne em bi em ailî ve hatîne. Belê. Bes aile em hatine mala xizman de xizmê me wêrê hene. Xizmê we jî la. Belê belê xizmê me hene. Saet xweş. Aile li malê xizman e em ji Seyare li me neqelbe. Belê kerem ke. Em ji gel cemaetê piya me piyasa kir em hatin rêk nebûn bes seyara zor izdiham bû. Kek Xalis hûn her sal têne Akrê yan? Wela hemû salê nayên ber pandemiyê koronayê em nehatin. Bes du sala carekê her tên. Saet xweş. Bi gelemperî li Başûrê Kurdistanê cejn çawa tê pîrozkirin? Cejna Newrozê ahenga wî çawa ye? Wela zor xweş e. Zor xelk zor keyf xweş debî. Ema ema bi cejnekî zor bi cidî ve neteweyî tê digehin. Belê. İnşallah beyanî ji dê derçin inşallah gev baran re gev det gel aile dê çîne derê. Saet xweş. Di Newrozê ke inşallah. Li hemû Başûrê Kurdistanê cejn baş tê pîrozkirin lê herî xweş jî li Akrê. Zanî Akrê hindek taybetmendî xwe hene zor dîrokî ye. Çitê ciwan dikin, çiya şaxiser dikevin. Cewaz e. Eve em lava bajêr digeriyan, eve em dinêrin Coşekî bê hempa heye. Rast e. Cejna we pîroz be. Ya te jî pîroz be. Zor spas. Ya jî pîroz be. Xêr hatine ser çawa ser spas. Bernama me berdewam e heval me. Gera me berdewam e. Xatirê we. Navê te bi xêr? Ferî. Kekê Ferê tu çawa yî baş î? Çawa ça ahenga cejnê çawa derbas dibe? Ji bo Xwedê bisekinin. Cejneka zor a ser û ber efsala zor û qelebalix e. Erê geleka xweş e efsala. Ev sal Akrê ew qas qerebalix e? Belê efsala zor qelebalixtir e cewaz e li gel menteqê dî. Ev sal qerebalixtir e? Efsala zor qelebalix e. Baş e. Çawa derbas be cejna we? Cejnaka zor a ser û ber e zor rêk û pêka çêt. Saet xweş. Ezîz Ew kesê organîze kirine mala wan ava. Ser serê min, ser çawa ve xêrat be ezîzê. Cejna we pîroz be. Ser çawa, ser serê min. Merhaba ji we re. Merhaba ji te re, cejna te jî pîroz bî. Çawa baş î? Ser her du çavên min xêr e Usama. Ya ciwanên Akrê çima hevqas qeşeng û xweş kir? Ka were, were were. Walla ma çi ye, keyfa me tê, em baş ela dê beyne serê çiyoy. Saeta we xweş be. Dê nûke dûnî nîne derê, dê agirê xwe helkeynê, dê em cihêl xir kevîne pişik, dê beyne serê vî girkey. Ew na yê ew ew xêr ew girkekê dî kêl piştê re dê beyne wî rexî. Paşî dil wêrê xirê keyne kum cihêl dê ber rîneyne xorê û Cejna we pîroz be ev aheng her sal heye li Her sal heye sal bo salê quwet lê têt xweş lê têt yanî bo me tişteke gelek keyf û me pê têt. Saeta we xweş be. Ciwanên Kurd xwedî derketin çawa ye? Ciwan bêtir lê xwedî derdikevin cejna Newrozê neteweyî? Genc, genc bêtir lê xwedî der. Genc xurtir lê tên. Sal bo salê xurtir lê tên. Quwettir lê tên. Yanî bina top. Saeta te xweş be. Keko ka were navê ev ev qeşengiya qeşengiya we çiqas xweş e. Cil û bergê we hemû ê netewî hûn her wisa dikin ne wesa? Hemû salê ye. Saeta we xweş be. Cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Bibînin di xweşiyê de her serkeftî bin. Serçava. Saeta we xweş be. Temaşevanên hêja li vê derê amadekariya meşaleyê an hûn ji wan re dibêjin çi ew ê ku hûn agir pê ve datînin hûn bo wan dibêjin çi? Meşxel. Leş? Meşxel. Meşxel. Ha meşhale. Şehle. Saeta saeta we xweş be. Ka werin ka ka werin hevalno. Qewet be ji we re. Saeta we xweş be. Navê te bi xêr. Navê min Neçîrvan e. Neçîrvan saeta te xweş Ya te xweştir. Tu amadekariya ev meşxaleyan dikî ji bo ku hûn ê derkevin çiya. Belê em dê derkevin çiya ez wekî berpirsê grûpê Tofan ê Genca Newroza. Em nûka amadakariyê dixetîro dikin ku ogirî ser kevîne çiyayê beyne çiyayê. Saeta we xweş be. Ya te xweştir. Her sal vî her sal vî awayî dikin her Her sal em meşxaleyan dertên vî çiyayê. Her sal em vî awayî dikin û her sal em Baştirî çê dikin. Sal bi salê ferq e berev pêş bîne erê bê. Saeta we xweş be. Cejna we pîroz be. Cejna miletê Kurd, cejna gelê Kurd hemû pîroz be. Xêr hatin ser çawayan giş pîroz. Her serkeftî bin. Ser spas. Her serkeftî bin. Şad im, şad im eger ciwanên Kurd ewqas li kar û bar û mêjûyê xwe yên netewî xwedî derkevin. Dîroka xwe yên netewî xwedî derkevin. Baş e, cejna we pîroz be. Bimînin di xweşiyê de. Gera me berdewam e hevalno. Ji bo qerebalixa ahenga cejna Newrozê li her girekê li her cihekê ambulansekê jî amade ye ji bo problemên ewlehiyê çêbin an nexweşiyekê problemekê tiştekê çêbibe ev ambulans hem pê re pê re têkeve û wan bigihîne nexweşxanê an tiştekê din bike. Ev jî tê wê wateyê ku amadekariyekî gelekî baş û bi rêk û pêk tê kirin. Werin. Heval û girê nêja mêvanên ezîz û xweşewîst vê heftiyê bernameya me ya Gera Welat li ser ekranê Kurdshopê li Başûrê Kurdistanê li bajarê Akrê bû. Bajarê Akrê paytexta cejna Newrozê. Heta hefteyeke din bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Cejna we pîroz be.